Kî ye? Arka bankı. Navê min destpêkê Canfeda ji bajarê Dirbêsiyê me. Em li vê dera hanê wek yekîniyên parastina gelê YPG û yekîniyên parastina jin YPJ em li vê dera hanê em di muziyê herî pêş de em cihê xwe digirin. Em li vê dera hanê di nav hemla Xedeba Furatê bi erebî tê ama Xezeba Furatê di em li vê dera cihê xwe digirin. Bi rastî jî li vê dera hanê em wek îradak herî mezin û hêzek herî em mezin li vê dera hanê wek endamên YPG û YPJ em li vê dera hanê temsîl dikin. Em dixwazin li vê derê di dagirkeriyên yê ji derve û hundir jî di di nav me de em dixwazin wan binixin û teban em serkeftinek herî mezin li vê dera diçêkin. Destpêkê jî ez bêjim li vê dera hanî em ro bi ro em bêtir serkeftinê xwe bêtir daha em xurtir dikin, em mezirtir dikin. Em ro bi ro em gund tên mesela pêştir em digirin. Em li vê dera hanî xeta herî pêş li temsîl dikin. Li vê dera di nav wan di cihê xwe digirin. Ama çetên yo ku mesela ji derve de êrîşî me dikin. Yanî çiqasî hawna davêjin me, çiqasî meselen êrîş dikin bes ema nikarin vê dera anî hêza YPG û YPJ'ê bişkînin. Ji ber ke tim û tim ew dibin dikevin û em jî tim û tim dibêjin em ê bi ser kevin, em ê bi ser kevin. Ê bi rastî jî çiqasî meselen seyarê teqînê dişînin ema yanî nikarin tiştekî bikin, tiştek destê wan dernakevin. Ema ez dîsa jî dibêjim serkeftin serkeftina me ye. Û em ê bigên bajarê Reqa jî. اسمي جيل روجافا أنا من منطقة رأس العين يعني نحن هون احنا هون ك كوحدات حماية المرأة نمسك الجبهة الأولى يعني البارح نحن البارح نحن تقدمنا لهون اشقد بعثوا آليات اشقد حاولوا يقاوموا نحن كسرنا كسرناهن احنا عم نمشي بهالحملة ورح نتقدم فيها وش قد ما رح العدو يعني يحاول يكسرنا نحن كمان رح نتقدم ورح نقاوم ورح نقاوم ورح نروح لحتى الرقة رح نكمل حملتنا للرقة.